Hacî Samê pir zengîn ye. Pezê wî, darê wî, heywanê wî bo ew dûzê Çamurliyê Kerîmbeliya hil dida. Rokê komkoyê me docin de komkoyê me nava reska da mehsûr in. Heyfê bitunê reska komko hil daye tu guh nedê. Rojê komkoyê me divê begê min em ê divê hene mala Hecî Sano zanin jina wî ye bêcereksiz e nikore yemek çêke yanî sak lê bikenin. Eva beg dije Hecî Sano divê Hecî Sano Xwedê hez bike em roja hefta têne mala te mêrin. Begê min divê rica min heye. Bûka te divê yanî bêcereksiz e. Divê 50 ez bime te şerjî ke tevî siyarê xwe bixwin ziyafet kin neyê. Tu wê dilnakî ev ê yanî îdirê yanî loqantê ev ê kirê kin disa zengîn e zanê. Du roja sê roja hema hêmekî xwe bê pere bixwin dike nake divê hecî salo ev ê bêne malê mêvanî. Dike nake xwe bek xelos nake Ba sonê ve çi bêje rind e. Tê begê min tewekel Xwedê divê her saetekê hukmek heye. Divê temam. Hikûmeta Xwedê rojê van temam dun evana dun siyar dun berva çamûliyê diçin wexta yê yanin hene çamûliyê tê kene gund xulamê beg dixe qêrînî fîqê dixe nesin. Divê beg xêr e gelo. Dê wele tu bizanî navê jina wî ewa tenê min te re mesele got çima yanî zuriyet ketin. Dê wele tu bizanî yanî qaliya xanî kir. Dê beg yanî kêfsiziya wî hew nexweşiya wî hew dê na. Dê li tu ça zanî dê welahî ew. Salê hez kirî Hikûmeta Xwedê xulam tê bê begê min bizvirim bê filan kes mir. Ata siyara şinda dizvirîne çi bêje rinde. Daha bavê Hecî Sano. Erê weledê Hecî Salihê min her saetek hukmek heye. Erê wele Hecî Salih.